ولاتن یەکگرتیان ئەمریکا دگەل پیتر ji dehan welatên dî li kombûna parastina Mûnix li ser rêkeftineka agiribesta şerê navxuyê Sûriya qayîl bûn digel hewlên zîndîkirina Terorîsta Dewleta İslamiya Daişê. Wezîrê Berevaniya Amerîka piştrast kir ku welatê wî amade ye bizavên xurtir bi hevkariyeka mezintir bersîngê Daişê bigiret. Armanca êkê wêrankirina girên penceşêra Daişê ye li Sûriya û Iraqê û ji navbirina wan û parastina welatên me û bicêkirina vê armancê divê em tîrên xwe arasteyî Mosul û Riqqa bikeyin. Hevdem digel kombûnên NATO wezîrên derve yên komela piştevaniya nêfnetewê bû Sûriya qayîl bûn li ser kiryareka lezgîn û berfireh bû gihandina alîkariyên mirovaniyên dem û dest û her wesa li ser pêşniyazeka Rûsya bû agirbesteka demî rêkeftin ku hêrişên leşkerê Sûriye bi piştevaniya firokeyên Rûsî hezaran Sûrî naçar kirin berew tixîbê Tirkiye birevin. We have agreed. Em rêkeftin li ser agirbestê û ragirtina kiryarên tundûtîjê li demê yek heftiyê. Ev hêvî ye lê gereke hemû alîkarekê lezgîn bikin bû bicêkirina vê hewldanê. û evel ser hemû aliyan tê bicêkirin ji bilî Daişê û Cephetun Nasra. Li aliya xwe wezîrê derve ya Rûsya hevrabû ku rewşa mirovanî li Sûriye berew xirabtir ve diçit û dibêjtin gereke opozisyona Sûrî pêgiriyên xwe bicih biket. Wekû hin dizan li demê van çend mehan ji danûstandinan eşkira bû çi alî bête armançkirin. û ez piştrast dikim ev rêkeftina pêngaveka girîng e bo hevkariyê li ser pirsên siyasî û mirovanî. Herçend diplomatên êketiya Ewropa bawer dikin ku gîrokirina agirbestê bû demê çend heftiyan wê derfetê bite Rûsya û leşkerê hikûmeta Sûriye armancê xwe bi kontrolkirina Helebê bicih bikin lê geşbîn bûn li ser helwîstên yekgirtî. ما پێگریەکە درست هەیە بە بڕیارên civata ewlekariyê yên meha 12 lê taqîkirina dirust wê li ser bicihkirina rêkeftina îro bêt. Ez geşbînim ji encamên hevpişik ku hemû yekgirtî bûn û pêgiriya xwe bi biryaran diyar kirin. Kombûna parastina Mûnix û ecindên welatên teblî pirsa Sûriye bûn yek nagirin lê hemû alî hevran e li ser pirsa kocberiye û penaberan û qayîl bûn li ser zêdekirina bizavên NATO bo ragirtina kocberiye bo Ewropa ji riya deryaya Spî û derya îce piştî gefên Tirkiye bi vekirina tixîbî berew Ewropa. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.